Pêvajoya çareseriyê zêdetirî sala ku nîvan li pey xwe dihêle. Di vê dema borî de ji parlamenter heta wezîr û Serokkomarê Tirkiyê berdewam peyamên nerênî didin û tekeziyê li ser serxistina wê dikin. Roja înê li bajarê Edirneyê jî pêvajo yek ji rojevên girîngên gotara Recep Tayyip Erdoğan bû û amaje bi bilezkirina wê da. Edirne'yi vatan yaparak terörsüz Türkiye sürecimizde ise Bi pêvajoya xwe ya Tirkiye bê teror em de nava hewldana çareserkirina mayîndeya pirsgirika nîv sed saliya welatê xwe de ne. Em dixwazin siya tariya terorê destpêkê li ser welatê xwe û piştre jî li ser navçeya xwe bi temamî rakin. Di vê rêyê de ku ber bi vê armancê ve diçe, heta niha me rêyeke gelekî giring derbas kiriye. Îşallah em ê hewldan û leza xwe ya vê pêvajoyê zêdetir bikin. Ager bes elan dikin. Lê Qendîl ku aliyê dinyê danûstandinane li gel ku bi êrênî nêzîkî pêvajoyê dibe û ji Temmûza borî ve bi merasîmekê amadebûna xwe ji bo çekdanînê diyar kiriye. Ji bo biserketina pêvajoyê çend daxwazên sereke hene. Li bendê ye ku Erdoğan û hikûmeta wî di vî warî de gavan biavêjin. Ji bona ku aştî nêber gelê Kurd û devleta Türk da çêbibe, biratî gelan pêş bikeve, di rêzê yekem de pêwîst e rêberaf û azad be. û yê duyem dibe ku weke bi devkî hebûna gelê Kurd tê qebûlkirin, ev ya bi nivîskî jî di yasaya komarek hebe. û hemkin aştî pêşxîne dibe Kurd yasayî bibe. Ji vê revattir çê ye? Ha ku eger van herdiyan pêk bînin û li ser wî esasî bo gerîla yasayê demokratîk entegrasyon derkeve, ev çaxê mümkün e ku pêvajo pêş bikeve. Berpirsên AK Partiyê jî bêyî ku demê diyar bikin piştrast dikin ku pêvajo êdî hatiye li ber qonaxa derxistina yasayan. İçeriden ve dışarıdan bu sürece engel olmak isteyenlere Tevî wan aliyên ku ji navxew derve dixwazin astangiyan li hember vê pêvajoyê çêbikin jî pêvajoya Tirkiyeya bê teror salek û nîvin spas bo Xwedê hêdî lêbigavên piştrast dimeşe. Di demeka nêzik de serarastkirinên nû yên yasayî jî di rojevê de ne. Dem Partî daxwaz dike berî ku parlamentoyê duyekî Temmûzê de bi fermî bikeve bi hinvedana havînê de silat yasaya çarçoveya pêvajoyê û çekdanînê derxe. Serokê parlamentoyê jî amaje bi wê yekê dide ku eger ew yasa heta wê demê pêre negihe, bijardeya paşxistina bi hinvedana parlamentoyê jî li ber dest e. Ferdî Sak, Rûdaw.